Di van salên dawiyê de ciwanên me li Ewropa serkeftineke mezin li pey serkeftinekê bi dest dixin. Çi di warê siyasetê de, çi di warê karsazî û afirandinê de, çi di warê xwendinê de, bi hemû warên jiyanê de. Bi yek gotinê mirov dikare ji wan re bêje bravo. Yek ji wan keçan Şerîvan e, xelka Efrînê gundê Qestel Cindo ye. Ji zaroktiya xwe de li Almanya dijî, li bajarê Bonê xwendina xwe temam kiriye, di endezyariya firokevaniyê yanî tayaran de bakaloriyos û master kiriye. Şerîvan Oso li Zankoya Stuttgart xwendina xwe di warê firokevaniyê de xelas kiriye. Heta niha kêm hatiye dîtin ku keçên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê li Ewropa di warê endezyariya firokevaniyê de pisporiyê bikin yan jî master çêbikin. Şerîvan yek ji wan ciwanên Kurd e ku li ser tiliyan têne hejmartin. Gundê Qestel Cindo yê Efrînê jî piraniya xelkê wê ji gund koçber bûne hema bêjin gund bi temamî hatiye valakirin. Şerîvan Oso endezyara firokevaniyê bi xwe ji Almanya ji bajarê Bonê li gel min e. Şerîvan xêratî kêfxweş min bi rastî. Ji bajarê Boneyî bajarê min e min piraniya jiyanê xwe li wî bajarî derbas kiriye. Şerîvan dikarî ji min re bêjî meselen çima te ev tişt ev pîşe ev meslek ev kar hilbijart? Piraniya ciwanên me dema ku bekalorya xelas dikin dibêjin dibim tixtor, dibim avukat, dibim seydelanî lê te xwest bibî endezyara firokevaniyê. Sebeb çi bû? Ez pir kêfxweş im hîşev mêvanê te jî bim. Saet xweş. Ez mühendisê teyaran xwend, ez çûçika hatim Almên. Sûriyê mecal tune bû me xwendana xwe temam bikira ji bo herbê ji bo hev muşkilat çêbûnê û Almên dêk bava min tim pesna min dan got rêkê xwe bibîne tu çi hez dikî em alkariyê dikine didine te û ji bo yekê çûçikê de tim teyare ser malê me re difirîn ê çûçik tim dila me lê ma û nêzîkî haşê me metarekî teyare çûçik jî hebû min tim lê ser dikir û tim difikirî hev tişto Me re nameşe ya me re namîne û wexta mekteb medresê mekteb min xelas kirî bekalorya xwe çêkirî min suala xwe pirs kirî ez karim mühendesê teyara bim ez dimeşim teyara jî bifirim egerîm we min dî min xwendandî û min mecal jî diya teyara xwe bifirim û pê re min dîk bava xwe re gotin û pesna min dan got em rêkê te re vedikin Tu çi dixwazî, dilê te çi dixwaze, tu çûçike carî dixwazî ezmên kevê, em ê te herene. Aha. Bo yekê min dest pê kir û xelas jî kir. Aha te xelas jî kir. Bravo ji te re. Ji bilindiyê natirsî Şerîvan? Piraniya piraniya keçan jinan ji bilindiyê ditirsin. Eger ez erdê natirsim, heke çû ezmên bitirsim. Aha. Ezman erdê xweştir e, tu derê ezmên dikevî, Tu çi muşkila erdê ha bi gî bîr dikê û tu çi difikirê tevê tu nêzîkê ezmênê û xwedê yê. Hew mera dibê Alman Almanî dibê hew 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 kêfxweşbûna kete dile min û ji bo yekê tiştekî kêfxweş be ke çû jî bitirsim. Yani ev ev hendesa te teyaran endezyariya firokevaniyê ji bo zaroktiya te de bi te re mabû te ew Ew daxwaza xwe ya zaroktî jî li Almanya bi cî anî. Zehmetiya vî karî çi ye Şerîvan? Zorî vî karî çi ye? Zehmetê xwe zehmetê xwe heye ê pir matematîk û fîzîk e. Pir hendes qêzik hendesê kêm in, xwe almên jî pir kêm in. Çetinbûnê xwe heye digerese fehman aqilê xwe biş ez aqilê xwe ha xwe bişuxilînê mana divê û dike tim geresa xwe danê hez bike. Bes çi dikanî biemê tiştî û dê xwe çi ye di matematîk fehm kiribe. Tu alamê gî matematîk dişuxile û alamê jî belkî fehm dikî. Û dere ne wekî makine ne tişt muşkilek çêbû kone biskinin dera niko biskinin ezmên re ne. Ji bo yekê çetinbûnê xwe wir heye û digeresa rind fehm bikî. Bes eger min ber xwendanê re çatê xwe jî çêkir û wekî jî min fehm kir teyare çû dil şuxile, ez kam çû teyare întîxab tesmîm bikim. Manê ke bimeşe. Wekî din ez pir kêfxweş bûm keçik notin jî nav min re hebûn. Kurd bûn? Tunîsî jî min re bûn. Kurd hebûn. Şerîvan Kurd hene weke te ku yanî hendesa tayeran xwendibin? Heta hingê min bes şebabek nas kir ji Kurdê Îraqî ye. Hewa tenê min nas kir heta hingê. Wekî din keçik tune bûn, Kurd jî pir kêm bûn. Çend Tunêsî û Misirê hebûn bes. Wekî din pir pir naxwînin. Ev jî karekî pir pir xas e, pir taybet e. Baş e. Hedefa te çi ye? Li pêşiya xwe tu çi dibînî? Hedefê min min mecal almên dî ez xwendanê xwe bikim. Min xwendana kir Sûriyê qe dest min nediket. Dewlet qe nedihîşt. Bi derê dewletê le û min kanibe xwendana xwe xeras bikira. Û ez dixwazim keçik bû keçik û zarokê me xweseten ku derê bin dewleta alemê xwendanê bernedin. Min vîdeo dî berî min qiçik dişuxilin. A tiştekî pir pir ne pîroz e. Qiçik xwendanê xwe xelas bikin stire wergî jî xwe re kanin rêkeka îşetoka heçar re vekin û hedefê min çi dilî we de heye jî çi hûn jê hez dikin vê xwendaniyê bikin. Em wê wextê hûn kêfxweş in û vê xwendaniyê jî hûn kan xelas bikin. Yek tiştek bixwîne jî hez neke xelas nake. Rast. Hedefê min çi ye? Pîr ege pêş we kes tune wekî we xwendibe hûn bila yekê bin. Nayê dudiyê sisî hege kesek tune be bila hûn yekê bin. Şerîvan gelekî spas kêfxweş bûm ku bûyî mîvana min bravo ji te re bi rastî û spas ji bo malbata te ku alîkariya te kirin û û ji bîr neke kurdiya te jî gelekî xweş bû silavan li xelkê me bike li ku li bajarê Bonê dimînin û her hebî Şerîvan Osman endezyara firokevaniyê ji Osos Şerîvan Oso endezyara firokevaniyê ji bajarê Bona Almanya her hebî.